Selam aleykum. Aleyküm selam. Serçavak. Teri gerîb. Keremke keremke. Salam. Bu van dara kuru. Xwedê min bêriya te kiribû û min got ez ê çim silavekê li amê xwe Abdurrahman bikim. Camêr ser serêm wallah min got qey ew bavê te ew perekê min şandin û deynê min wallah ji min re lazim î ya. Ya behsa bavê min neke û ji min re ev fetre ez wîna weke agir û banzînê ne. Çi heye? Min got yê da ev emelîke min çêkê ê we şefat ji bo ez zeîf bim û ez karîbim bizewcim û ez karîbim û bişixulim. Na na îşala wê ji te re çêkin wê çêkin. Na wela wela bavê min henekê xwe min kir amê min Ebdullah jî henekê xwe min kir amê min Ebdurehîm jî henekê xwe min kir. Ê çima bavê te tepûrî bî pirin bira û apê te Ebdurehîm tu ji ku ne bi dilî bî dibê deng nayê miskerim û apê te Ebdullah Bi vê dinyê girtî û ew dinya berdayî te fêhm kir, salê gişî jî carekê berê xwe nade qublê û mêş nake. Ka tu çi hêviyê ji wan bike kuro? Vêca min got tu kesî min nîne ji avê me Evdirehman pê ve. Ê erka ez ê alîkariya te û çi bikim? Ez dixwazim tu alîkariyan bikê we pera ji bo ez vê emeliyê çêkim û ez we mirtah bim. Tecmîlê yanî? Na amo na, ev ne tecmîl e. Ez ê ji bo ez zeîf bibim û ez wekî vê xelkê hemikê ez biheşim. Na law abaya tecmîl û tecmîl heram e. Amo ne heram e. Ê emelîkê û we çêkê û ev emelî we ne hewce bê îhtîmal e heram bê. Bes ê weke min ne heram e. Walla birazî elhemdullah pere hene. Te fêm kir? Bes te qisûra min efû bike ez perê xwe naxim tiştê heram. Amo Te'da li saeta min dike ne heram e. Tecmîlê law tecmîl tecmîl heram heram. Ya amo ê weke wed'ê me ne heram e. Weznan bûye 200 kîlo û cilek ne mal min tê û û ena min jî çikê. Xwedê birazî me bîstî heram. Amo Te'del min tê û ji qelewbûna we zêde we sikerî mir çêbû. Ê baş e birazî tiştekî ji te bêjim. Me qediman li ser hecê û korona xelas bû ku navê min hat bi soz ku ez çûm wir ez ê sual bikim heger helal be ez ê telefon vekim te her pera zaroka bistîn û tê emeliya xwe çêke û heger heram be tê qisûra min efû bike. Û kîja sal wê navê te? Ê bi Xwedê birazî saleke di doyî, siyeyî, çarê heya navê me bi xêr hat. Ha hew, ez ê li hêviya te bim hefteş sala, min şo nemire heta qîfar şîn werê. Bi xatirê te amo. Ê bise bise. Wa Rebbil Alemîn heca te qebûl ke û heke tu gihayî hecê li wê de te pirsî helal bû wala heram bû û wenganê min re biştexile ji bo ez ez ji vê dest heciz bikim. Ê de bise ji te re bêjim ku tu çû silavê min li bavê xwe bibere wa deynê min ji min re bişîne. Heke ji hecê vegerayî wenganê em ê deynê te em ê we dine te. Maşallah saeta te xweş wallah. Ala baş e. Çawa nîne? Pere ji xwe re bişûre, pere ji xwe re bide hevdû, emeliya xwe çêke. Ma we şixul heye, we ne şixul nîne. Çawa şixul nîne? Wê cem min bişixule. Oh de nayê bişixulin lo. Ji te dayê bişixulê. Nexwe here cem camê min yekî serpêk zeyna. Temam û ji hadiyê ji amaniya xwe bike. Kurê min ê mezin Mehmûd wê bê dextor û neftsazî îxtîsasê de be. Wê hingê bi soz ez ê li bo emeliyata bê qîmet çim. Lê birazî ana pere di nav destê min tune ne. Tê li bendî leya pê xwe bê şivan heta yek ji Elmanya pere bişîne ma çilo ez nadim. Korona xelas bû ku navê min hat bi soz ku ez çûm wir ez ê sual bikim heger helal be ez ê telefon kê bikim tê pere zaroka bistîn û tê emeliya xwe çêke û heger heram be tê qisûra min efû bike. Hamişo. La asa serê. Ka inşallah Amêd Ebdurrahman alîkarî bi te re kir. Ma wala ji henekê xwe bikir. La were cem me bişola ji te re çêtir e. Tu wilo dibînî yani. Erê wallah ez wilo dibînim. Re cem me bişola çend heyvekê te ji xwe re pere nedê hevdu. Ne mihtacê kesî be, kerê emeliya xwe çêkê. Pere te kêm jî ket, sed însan heye dikarê pere bidê te. Tu çi xulê ji ber tu ne betalî. Tê werê siba. خلاص بسوز صباحي الشغل تاعي Ya اشتغلينا كما çek. Siba zêviya te bim ha. خير ان شاء Dar. الله السلام Thank you.